Em hêvî dikin ji temamê miletê xwe taybet Kurdistana Sûrî ku karibe xwe biparêze, ji mala xwe dernekeve, têkiliya neke, çûnûhatin bera tune be, bera destê xwe nede kesekî, bera kesê hevdu heta dostekî wî gelkî buha be hevdu maçî nekin. Heta ji wan bên dan û stendin bera tune be, her yekê di mala xwe de be, bera civat tune bin, bera rûniştin di şer'a tune be, tu nizanibî ev feyrûz çilo wê derbasî jiyana însan bibe, gelekî xetera wê ne heye û ê me di Sûrî bi xwe de, di Kurdistana Sûrî de heger la semahalla tiştek derbas bibe wê mecaze ji me re çê bibe. Ji ber ku em di wedekî rewşek gelkî nexweş derbas dibin, em di rewşekî pir aloz de derbas dibin.